Li Meclisa Türkiye'ye di cotma 2024 de li ser navê Dewleta Türk serokê Partiya Nijadperest Dewlet Bahçeli bang li rêber Apo kirbû. Gotibû eger rêber Apo bang li PKK bike, dawîl têkoşîna çekdarî bîne û avaniya rêxistinî fesix bike, bila tecrîta li İmraliyê rabe, mafê hêviyê heta dawiyê bikar bîne, bibe xwedî şert û mercên jiyan û xebata azad û li Meclîsa Türkiye'ye di Koma Dem Partiyê de baxife. Rêber Apo di 27 Sibatê de banga aştî û civaka demokratîk kir. Ji PKK xwest avaniya xwe ya rêxistinî bidawî bike û dawî têkoşîna çekdarî bîne. PKK diyekê adarê de erênî bersiv da banga Rêber Apo agirbest îlan kir. Di 5 û 7 Gulanê de kongreya xwe ya 12 li darxist, dawîr avaniya rêxistiniya PKK yanî rêbaza têkoşîna çekdarî guhart. Diyazdeyê Tîrmehê de sî gerîlayan merasîmek li darxistin, çekên xwe şewtandin. Piştîvan hemûyan li Meclîsa Türkiye'ye têkildarî pêvajoya aştî û civaka demokratîk komisyonek hatiye avakirin. Komisyon doh û îro kombû. Doh guhdarî serokê baroyan kir û îro jî guhdarî serokên berê yên Meclîsa Türkiye'ye kirin. Ev dibe civîna heftemîna komisyona pêvajoya aştî û civaka demokratîk. Komisyon heta niha bang li beşên cuda yên civakê û dewletê dike û li wan guhdarî dike. Di rêzê de gelek keset, sazî û rêxistin hene. Her wiha şande İmraliyê ya Dem Partiyê îro çû İmraliyê. Şande herî dawî di 25 Tîrmehê de. Yanî beriya niha bi mehekê çibû serdana Rêber Apo. Piştî avabûna komisyona li meclîsê ev dibe hevdîtina yekemîn a şandeyê li gel Rêber Apo. Herî dawî jî malbat çibûn İmraliyê. Ew jî di 28 Tîrmehê de. Yani beriya niha bi mehekê bû. Em ê li ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk nîqaş bikin, bernameya me dest pê dikin.